Li Rojavayê Kurdistanê zincîrek teqînê tond li sê bajar û bajarokan rodan û di encama wan teqînan de zirarên canî û madîyên mezin di nava grûpên çekdar de ketin. Ji derna xwecehî roja sê şemê belav kirin, otomobîleka bomberêşkirî li bajarokê Til Helefê Rojavayê Serêkaniyê li Rojavayê Kurdistanê teqiya û di encama wê teqînê de hejmarekê kes hatin kuştin û birîndar ketin. Li gorî zanyariyên destpêkiyên heman jêderan, piraniya qurbaniyên wê teqînê grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve ne, ji çekdarên beşdar di operasyona leşkerî de li ser Rojavayê Kurdistanê. Di vê derbarê de Ajansa Rûsya Lyon belav kir ku di encama teqîne de zirarên mirovahî û madîyên mezin di nava wan çekdaran de ketine û bi dehên birîndar hatine veguhestin ji nexweşxaneyên deverê re. û beşekî din ji wan ji ber giraniya birînên wan hatine veguhestin ji nava Tirkiye re. Her girêdayê mijarê û li aliyekî din ji xaka Rojavayê Kurdistanê teqînekî navenda bajarê Efrînê jî hejandi û di encamê de kuştî û birîndar ketin. Ji derene xwecehî ji radyoya Rêbas re dane zanîn, teqîneka bihêz li cadeya siyasî li beramberê Stûdyo 23 li navenda bajarê Efrînê roda. Jêderan herwiha ragihand ku teqîn di rêya otomobîleka bomberhişkirî re hate encamdan û di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest dan û bidehan kes birîndar bûn. Her girêdayê zincîra teqînê Rojavayê Kurdistanê jê derna xwecehî ji bajarê Qamişlo taybet ji Rêbas News re dane zanîn, teqîneka tund li nêzîkî filkeya Basil ango rêbenda Havana li başûrê Qamişlo roda û te bi derdora bajêr ji dijwariya teqînê hat hejandin û piştî teqînê bi demeka Kurd, dengê ambulansan lê gelek aliyên bajêr hatin bihîstin. Ji derê herwiha got ku eger heye ew teqîn di rêya mûşekeke balafira leşkerî be, bê ku encamên wê teqînê werne zelalkirin. Ji aliyê xwe ve jêdernê ser bi peyedê ve gotin ku dengê teqînê ji devera navbera balafirxaneya Qamişlo û filke ango dewara zorê hat bihîstin û ew dever li jêr kontrola hêzên leşkerî yên Rûsyê de ye û ne li jêr kontrola rêveberiya Xweser de ye û tu teqîn lê deverên jêr kontrola wan de nehatine rodan. Beriya demekî Kurd balafirên Rûsyeyên leşkerî û sîstemên berevaniya asmanî li balafirxaneya Qamişlo bicîbûn û hêzên Rûsyê di nava balafirxaneyê de bargeheka xwe ava kirine û tu balafir nikare li ser esmanê Qamişlo bifire bê erêkirina hêzên Rûsyê.